فرمانا سروکاتیه یا که سروک احمد الشرا دفز به باوریا من گلک باش بو و هیجایین خاندنه که بلنده او یک چانده دنابر عرب و کردان ده بهز دکه. ایدی جداهی دنابر عرب و کردان ده نامینه زمان کردی پیوسته از وقت میناک وداتیه که کردم لی نزانم به کردی با آخوم و نجی بنویسم. و از تخمین دکم که اگر بکه و ناو برنامه خواندنه ده جبو ما و جبو ولاد ببه دستکفته که مزن. بێگومان ئەو یەک gelek baş e dema ku ev ziman televîzyonê de yan li dibistanê bê nîşandan yan jî pê bêdayîn ku were bikaranîn û naskirin. Tu bi vî awayî çanda wî jê re vedigerînî, ev yek di vê qonaxa niha de gelek girîng e û bi rastî jî çanda wî jê re vedigerîne. Ew dikare li kolanê û li dibistana xwe bikar bîne û li televîzyonê bibîne, ev yek di qonaxa ku em natê de dijîn de tiştekî asayî û gelek girîng e. Zarokên min Kurdin û bavê wan jî Xwedê rehma xwelê bike Kurd bû lê ew nizanin bi Kurdî biaxivin. Ji ber vê yekê li gorî wan ev fikir baş bû ku bi nivîsînê fêrî zimanê Kurdî bibin, biryara serok a derbarê hînkirina zimanê Kurdî de tiştekî baş e. Ev nûçe ji bo me cihê kêfxweşiyê bû. Dema ku biryar derkir ku zarokên me dê fêrî zimanê Kurdî bibin, em daketin qadan. Em Kurdin û sibe dê neviyên me li dibistanan fêr bibin, ev jî tiştekî gelek baş e, em neviyên Selahedînê Eyyûbî ne. Bav û kalê min bi Kurdî diaxivîn, lê em fêr nebûn û ev yek di jiyana me de zehmetî bû.